Avaşîn Avaşîn ji çema Dîcle gurme gurme dikişe Avaşîn. Zarok li derdor bi kene danişîne bo kulme kulme ji şîne zelaliya herik herik bimizînin avê ber rûyê ve. Hîn derbeyên ji şîna windahiyan ve di bîrê de dinêrin şêrîne şêrîne lê dilê bi kûrahî kule kule ji derdan ku ji hêla dîrokê ve di canan de dirîne. Destek, destikek digerin dervayê dervayê wan kesên ên nav li wan kirî bêbext, ku stûn însan lê vîjdan tenê lêdan û kutan. Mesiyek şîn an sor, an kesk an gewre bê ferq e. Ji bo bi hevdûn biherikin li nav avê û destê bê çize çizan ku bigire, xwe berde avşîna an herika ber bi diyarekî ve ku bê zext e, bê kulma li serî û guleyan yanî dandan û baran lê û li wan ferz e. Ji bo bin ava şîn ya wekî esîmana bişîne jîn, berovajî wêran û ax bikarin huzûrê bijîn. Bê derd, bê maf di wê de û ji destê kedê winda bike û bê nanê ku debara birçî bike. Bê nûçeyên ji her alî û hêlê ve canên windan bibîze û her roj sojê bimize. Deste û mile di soberî ber bi hêrika kî dizane ew li can û keyfe têrî bi herê cane tîne. Di ava şîn de hevpare û hevdûn bi jiyane û bê înkarê însane nefsemane dimize. Bi hize, bi hêze ava şîn. Kî dizane jêr û jor hêrik bi av an ba û nav de jî baran? Ji bo aşitî, ji bo huzûrê bi maf û mafdariya bê ku şînan bibîze, bi rengê şînê her însan, her niş, her hebûnî bi hevdun, bi hev tevî zarokan bibîze. Di sindaleke ji darên ji şînahî ku bi zarokan ji her şûre, pakî, zelalî, di her rabûn û razanî de ziyawanî bimize.